Deri em ve bejin hezar car silav ji bo gelê wane, hezar car silav ji bo berxwedana gelê wane, bin wê berfê da, bin wê sarmayê da, silavê xwe yê germ gelê wane ji bo Rojava, ji bo Rojhilat, ji bo Şêx Mexsûd û ji bo Eşrefiyê dişîne. Gelê Kurd Rojavayê çawa berxweda, îro jî di her derê Kurdistanê ji bo jiyanekê azad, ji bo jiyanekê wekhew û ji bo jiyanekê hewpar tê berxwe bide. Dema êrî ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêbî, ew tunê du taq nebî, cîhan hemû wê dizane. Vê derê Kurd hebîn, berxwedana Kurdan hebî û êrîş gelê Kurdê vê derê hat kirin. Êrîş jiyana Kurdan nû afirandî ew êrîş wê hatiye kirin. Em berê xwe denê îro belkî navê wê hete şebe û em dizanin ku hişmendiya wê îşî te. Em dizanin kê piştgiriyê de te wehî zihniyeta qirêj û hişmendiya Hakan Fidan û Yaşar Güler em vê derê lanet dikin. Em dizanin dewleta Türkiye piştgiriyê de te vê zihniyetê, em dizanin ku netew dewlet piştgiriyê de te vê zihniyetê. Lebelê em vê carê dîsa vê derê dubare dikin. Gelê Kurd ser axa xwe hinde sala çember xwe dide, îro şîn da jî tê ber xwe bidetin. û te bi jiyanekî hewpar, jiyanekî azad berxwedana xwe bidomîne. Her der ji bo me Rojava ye, her der ji bo me Rojhilat e, her der ji bo me Bakur û Başûr e. Çi goran bi, çi soran bi, çi kurmanc bi, çi zaza bi, em tevahî Kurdin. Em gelê Kurdin û gelê Kurdistanê ne û her derê her metrekare em ê mafê xwe biparêzin û em nahêlin hişmendiya îşîtê, hişmendiya Heteşê, hişmendiya Hakan Fidan û Yaşar Güler mafê me bin pê biketin. Ewa roj roja yekîtiya gelê Kurd e. Ewa roj roja yekîtiya gelê Kurdistanê ye. Ji ber wê yekê bangêvaziya me ya serekê bû gelê Kurd e. Kurdê şeref, Kurdê xwedî ehlak bila nebin kurmêdarê, bila bibin awadarê, mafê xwe, mafê gelê xwe, mafê nasnama xwe xweyî derkewin. Erê çand li Kobanê rihê yekîtî derkete holê û Kobanê serkewt, îro jî gelê Kurd dikare bi rihê yekîtiyê dîsa berxwe bide. Li her derê Kurdistanê pêşengê parçeyê dî piştgirî dan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê piştgirî dan Rojava. Li ser Bakurê Kurdistanê jî û li ser Tirkiye jî yê aşitiyê azadiyê wekeviyê dixwazin bibin min mane yek û dengê xwe derînan. Lebelê tunê çalakî, tunê gotina nû ewa nabe. Aliyê dîplomasiyê, aliyê siyasetê we gere Kurd xebatê xwe xurttir bimeşînin. Bangêvaziya me ya duyemîn bû netew dewletanin. Piştgiriyê nedene îşîtê, piştgiriyê nedene terorîstê îşîtê, piştgiriyê nedene zihniyeta Heteşê û her derê wê lanet bikin. Bangêvaziya me ya dî ji bo gelê Kurd, gelê Kurdistanê û gelê Tirkiyeyê cîhanê ye. Yê dixwazin ku azadî, wekevî, aşitî şîn bi,
ادرس وان کیفشیت دبر خودن برخودان روژوا دبر خودن برخودان کوبانی چوا ایرو دمشه دبر خودن برخودان شیخ مقصود و حلبه ام جاره دی دوبارت کن درمانا برین گل کرد درمانا برین گل کردستانه یکیتیا گل کرده جبروه که تقص و دمل دست گل کرد یکیتیا قبل خورد بکتن و پیامه که ده همه جهانه پیامه که ده هشمندی قرش همه و داره امجار اکدیم جبا گل وانس پاسدارن یه هر دره کردستان نا پشکریه ده تا حلب شیخ مقصود و اشرفیه یه پشکریه ده تا روژه وایه ام سپاسدارن جبا برخودان آوان و کی داره ایریستر تاقا کردان هبه کی داره ایریستر ماف کردان هبه نکو داره کی داره کردستانه ایریستر ماف گل کرد ایریستر زمان گل کرد ایریستر ناسنامه گل کرد هبه ام سوز دیدن که دو هر در بومه بده جه برخودانه جه سرکفتنه چرمینا ره کوبانه اما به هرگن که اون گولانان که اون تاغان دنگ خواه بلند بکن از سر ناوی انسیاتیفا یکیتیا دموکراتیک بیسا گلوانه به حرمت و به حسکرن سلاف بکن و دو بیجم روژه و خاتمه یا سوره خودی در کتنا روژه و خودی در کتنا مروواهیه چه روژوا چه روشلات هر بشه کردستان جبومه یکی ام کردن ام کردستانی نو جبو یکی تیا کردستانه ام برخوا بدن چه برف به چه باران به چه باهوز به چه باگر به ام هر تو بشکریه دن خوشکی خواه بشکریه دن برای خواه